Dûr ji cih û warê xwe û ne mîna her sal penaberên Efrînê pêşwaziya Cejna Qurbanê dikin. Di bin çadirên derbiderbûnê de li herêma Şehba bê ku tu wateya wê hebe, cejn êş û azara penabertiyê li Efrîniyan zêde dike. Li vê derê li kampa Fafînê di bin çadirekî de apê Osman Seydo ku bi hevjîn, law û neviyên xwe re maye, bi dilekî xemgîn cejnên berê tîne bîra xwe. Ser îda Erfata me îdê xwe dikire, me tiştê xwe danî ber îdê bi 18 me tiştê xwe hazir dikir, qurbana xwe, her tiştekî xwe. Em îro hejîrên ji welatê xwe derketin bira ne em zanîn îd kijan roye, ne xwarin, ne qurban, ne tiştek. Ah dibê mala gure ne arde ne bulgure. Her wiha dapîra Emîne Mislim jî bi hesreta kêf û şahiya cejnê maye. Gava ku di nav xizm û dostên xwe de li gundê Şurbeyê navçeya Mabeta pîroz dikir. Lê ji ber şer her kesek bi derekê ve çûye û ew û malbata xwe îro bi tenê mane. Me gî hazir dikir, îd dihat, nîvanê me dihatin, meriyê me dihatin, me tiştî xwedî dina bi şam, bi şûret, me qurbanê xwe jehr jê dikir, me em gî li hev kom dibîn rû diniştin, me xwarina xwe dixwar. Ê hisa gil me herimê yarim. Ne mal ma, ne mewal ma, ne milk ma, ne qiçik herek bi derekê de bela bûy, ne xwarin bi me xwarine, ne xewkirin bi me xewkirine, ne ger bi me ger e. Her merîkî me, her qîzik me, her qiçkikî me di welata va di oşmîş bûn, di dera va ne şixul ne emel. Cejn ku herî zêde zarok pê şa dibin, ji bo zarokên Efrînê jî nema bi şahî ye. Neviya Apê Osman hestên xwe ji cejnê wiha dibêje. Ez deke xember diçîn, sîke me xwe re kirin dikirî. Em datin mal me kincî xwe dikir, heta me kincî xwe dikir. Wextê me diçî şagirdan, diçî cem petê xwe. Me leab dilîst, em diçî cem qiçka. Em diçî hedîqa me xwe re hêkir. Lê dinîşt. Na noka jî bi derê ne pere heye, ne bavkê min dişixale, tiştek tune ye û ne bi îdê dihesin. Bi hezaran malbatên Efrînî weke malbata Apê Osman di encama destdanîna Tirkiye û komên Îslamî ser herêma wan ji cih û warên xwe derbider bûne. Efrînî li penabertiyê cejna Qurbanê bêdil pêşwazî dikin û tu hêviya wan nîne ji bilî vegera Efrînê. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.